Amerîka doh roja Sêşemê ji ber operasyona li ser Rojavayê Kurdistanê di warê aborî de çend kesayetî wezaretên Tirkî bi tundî ceza kir. Cezakirina wan tê çi maneyê? Dixwazim di vê vîdeo grafîkê de behsa wê yekê bikim. Destpêkê, Amerîka darîbe li ser karta pola ya Tirkiyê bi qasî 50% zêde kir. Weke nimûne, eger berê ji ser her tonek pola ya Tirkiyê 1000 dolar weke bac, weke darîbe dihate standin, niha bû 1500 dolar yanî 50% zêde bûye. Amerîka cezayekî din jî sepandiye. Çi ye? Ew jî rawestandina dan û standinên rêkeftineke bazirganî ye ku bihayê wê nêzikî 100 milyar dolarên Amerîkî bû. Bêguman bixwazî nexwazî ev yek zerareke mezin digihîne aboriya Tirkiyê. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusi Akar, Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Suleyman Soylu û Wezîrê Enerjiyê yanî Wezîrê Taqa yê Tirkiyê jî Fatih Sönmez yan jî Fatih Dönmez her sê wezîrên Tirkiyê hatine cezakirin. Pereyên wan têne blokekirin, êdî muamele li gel wan nayê kirin yanî çiqas pereyên wan di bankên Amerîkî de hebin têne cemidandin û xezîneya Amerîka dest datîne ser wan pereyan. Hûn dibînin Hulusi Akar, Suleyman Soylu û Fatih Dönmez. Li aliyê din wezaretên berevanî, Wezareta Enerjiyê ya Tirkiyê jî hatine cezakirin. Êdî milk û malên her du wezaretan ew jî têne blokekirin û muamele li gel wan her du wezaretan nayê kirin. Yanî êdî Amerîka çekan û bi taybetî balafirên F-35 nafiroşe Tirkiyê. Her wiha ew kes û walî têne cezakirin ku dixwazin şer li Sûriyê berdewam bibe û pêşiya çareseriya siyasî jî asteng dikin. Ew jî têne cezakirin. Ew aliyên ku zorê li penaberên Sûriyê dikin ji bo ku vegerine welatê xwe yan jî bi zorê wan vedigerînin Sûriyê ew jî ji aliyê Amerîka ve hatine cezakirin. Bi vî awahî Tirkiye yek ji mezintirîn derbe ji Amerîka werdigire, ew jî cezayên ku hatiye ser wî welatî ji aliyê xezîneya Amerîka ve.